Hûn bi xêr hatin bernama me. Bernama me îro dîsa pirs û bersiv in. Em ê îro behsa Îslamê Kurdan bikin. Çend pirs hatibûn? 12 pirs hatibûn. 12 pirs. Erê. Em ê behsê bikin. 12 pirs hatibûn. Belê. Erê. Û niha me li benda hin heval nabin. Em hê dê wisa wexta xwe derbas bikin. Erê. Te van roja ça kir hal kêf rewşa te çawa ne birêz hêja? Halê me îdare lo. Feqîriye. Feqîriye? Erê. Riyê feqîrê dêjin Tirş ne? Tirş nakene. Rûyê feqîrê nakene çima? Birêz hêja. Erê erê. Derde me giran e. Derde feqîran giran e bi şeref. Tîro gelek qarizmatî xuya dikî. Bi şeref te heyat xuya dikî. Oo. O rastî jî ha xwe ber xwe dike. Maşallah valla. Yani Camêr şekiliye ya. Beriya İslamê bi hatibûna dinyayê Erê bi şeref de. tamam bû. Na ma kiribû. Erê bi şeref. Bi henekbûnî hûn careke dî bi xêr hatin. Niha min li benda hevalên din e ku werin û em ê dest bi bernameyê bikin. Û di vê navberê de hûn jî dikarin pirsê xwe bikin ya ku me zanîbû em dikarin bêjin ya ku me nizanîbû paş em dikarin serê bikolin. Îro kî li ba te heye? Îro birêz Profesor Doktor Burhan heye. Saet xweş. Em Berhan e. Burhan, Burhan fermo. Burhan e. Burhan. Erê, kekê me Burhan e. Em ê bûyre pirs û bersiva bikin. Bila deqeyeke dî herê û em ê dest pê bikin. Rewşa te çawa ye? Wala saxiya dilê te me şîva xwe jî xwar me xwe. Noşî can bê wê. Em çayekî piştî saetkî din çêkin. Erê süper. Rewşa me xweş e li wextê me jî baş derbas dibe. Carna bêhna me teng dibe ji bo ku rewşa rewşa me ji rewşa Tirkan. Bela xweş Tirka be. Bela xweş ji wan vedikin em saet xweş tişt tişt parve Erê. Niha em tavêne ser Instagramê jî de ku şopînerê me Instagramê jî werin. Hinekî ji bîne jêriyan e bila li vir be ku xuya bike. Aha. Tamam e. Belê. Süper e. Ez wan tişta fehm dikim. Heval nav hîm xêr hatin ka hîm kî ne ka xwe bidin nas kirin. Rêga sê kes hene. Yek ez. He. Na xwe du kes hene. Belê. Hûn tev de bi xêr hatin. Na be çar. Ku te jî varî. E, tamam süper. Êdî te çi kir çi nekir van rojan? Va roja Bêhna te jî teng xuya dike çima xêr e? erê ew Çi bû? 47 hezar şopînerê me ne. 12 pirs hatibûn. 10 pirs hatibûn yekî gotibû tu çi kî? Yekî got mam. Heqa tu roj hatine moral te xirabe ye ya. Heya heftî kes nehatin ser xwe. Te duyê varê jî gelek taha kirin te em kuştin. Em perpitandin. Niha Zimanê Almanî çi hat çi? Zimanê Almanî yani gor min hêdî dimeşiya û ez dikim nakim naçî serî. Çi kêm e tu zanî? Ziman kêm e. Divê ziman ziman. Saet xweş, saet xweş. Me fêm kir. Tamam em werin ser mijarê xwe. Mijara xwe. Belê. Nakekî Burhan. Ez im. Kekê min. Em rast rast behsa mijara xwe bikin. Belê. Karenekî kurtasî behsa İslamê Kurdan bikin. Ji ku de dest pê kiriye, çawa me İslam nas kiriye û pêşerojê de çawa domiye û niha halê wê çawa ye. Wala te pirskê dirêj kir, te got kurtasî tam ez dest pê bikim. Pêşî kurtasî dest pê bikin û paşê de. Baş baş. Ez li serî de em dest pê bikin. Kurda çawa İslamê qebûl kir? Tamam. Dema ku ji xwe İslam taze ava bû ji destê Hazreti Muhammed li Arabistanê ji xwe pêşî Ereban çêkirin hemberî derketin hemberî İslamê ji ber ku ji xwe kesî qebûl nedikir. Yani ewan jî bi şer İslamê da qebûl kirin ew müşrikê Mekkeyê nizanim yê din derdora Arabistanê ewan jî bi şer İslamê belav kirin heya ku belav be li Kurdê me jî wisa dilxweşî İslamê qebûl nekirin ji ber ku Kurd ji xwe baweriya wan hebû, Êzidîtî hebû, olên din hebûn. Kurdan direkt hani İslamê qebûl nekirin. Ew jî ji xwe Ana tiştekî normal e. Erê. Yani ji xwe Kurd girêdayî dînan e. Mesela tu dînekî bidî pêşan û girêdayî wî ne. Yekem Misilmanên Kurd Ceban el Kurdî. Erê. Ew zanî. Ew jî sehabe bûn. Kurê wî jî Meymûn el Kurdî navê kurê wî. Ew her duk sehabe bûn û pêşî ew her duk bûn misilman ji xwe li ba Muhammed bûn pêxember. Pişta wan İslamê qebûl kirin Kurdan İslamê zêde xerîb nedidin ji ber ku İslamê de jî baweriya ya Xwedê dikin. Dînê Kurdan de jî Êzidî de jî baweriya yek Xwedê dikirin ji ber wî İslam dînê İslamê yekê ji wan re xerîb nehat. Û tabii ki Ereb êrişî Kurdan kirin, Kurdistanê kirin bi zorakî bi karê şûr qilîç. Şûr Kurdan qetil kirin, Kurdan kuştin ji ber ku Kurd misilmantiyê qebûl kirin. Bi destê şûr Kurdan misilmantî qebûl kir lê yek carê de nebûn. Yani kom kom bajar bajar wisa bêjim eşret eşret dibûn misilman Kurd wisa hêdiyê dibûn misilman yên ku nebûn misilman jî ji xwe Êzidî bûn. Êzidî bûn Kurdên Xristiyan kêm bûn misilman ew jî zêde nebûn. Kurdê cêwî jî hene. Yani misilmantî hêdî hêdî piştî Emeviyan ket Kurdistanê. Emevî wekî dizanin piştî çend sal piştî Muhammed û çend halîfeyan piştî çend sal din Kurd bûn misilman bi destê Emeviyan lê bi zorekî bi şer. Belê Kurd wiha hêdî hêdî bûn misilman. Tenê alî şûr de bû yan hin xweşî wê jî hebûn gelo? Xweşî nebû, xweşî tiştek wisa nebû ji ber ku ji xwe Kurd girêdayî dînê xwe bû. Yani ez wisa zanim gava ku kesekî yê ku İslam qebûl dikir mesela haraç nedda, tiştê wisa cizya nedan, zam çi nedan, tenê digo kesê ku misilman bê em bêjin parekî bide yani behrekî bide lê kesên ku ne misilman bê gayrî misil ev na sê par didan. Ev na bandorayê li serê zêde nebû. Ev di wextê Osmaniya de jî hebû, di wextê Emeviyan de jî hebû. Osmanî ji xwe ji bo misilmantiyê wisa dike, yani ji bo karê em pêşe hê berî de dikin. Ka Kurd çawa İslamê qebûl dikin? Kurd 600 sal berî ji xwe İslamê qebûl dikin. Hê Osmanî vana 500 600 sal berê İslamê qebûl dikin. Dema Kurdistanê ji xwe dînê Êzidiyê hebû, Zerduştî hebû. Dema rojekî sahabekî Pêxember Muhammed çû Îranê, li wir jî qirşa padîşah hebû. Çû hemberî ku İslamê qise bike. Tiştê re padîşahê Îranê re ewî padîşah jî got ka dînê te çi ye? Ji min re qise bike ka İslam çi ye? Yan tu behsa çi dikî? Ew jî got dînê me de keç nayê kuştin. Dînê me de mafê keçan heye, mafê jinan heye, gerek te wiha bikî, nizam çi bikî. Padîşah jî wî elçî re dibêje ava 4000 sal e em keçê xwe dişînin zanîngehê. Tu ji min re behsa çi dikî? Hûn hê jî keça dikujin dibêje. Dibêje ev çi dîn e tu ji min re qise dikî? Dibêje hûn hê jî keça dikujin xwe de hê mafê keça tune. Dibêje em keçên xwe dişînin li zanîngehê. Ya yani Kurdî Zerduşt bûn birêz hêja. Yani wî çaxê tu bêjî mafê Kurdan falan wiha ne ew piştî wî dawiyê de Na, na, ne mafê Kurdan, yani mafê Osmanî, yani tu bêjî ew ê ew qas dide, ew ê ew qas dide, ew gelek sal piştî wî çêbûn. La ma Kurd bi zorekî misilmantiyê qebûl kirin bi destê şûr. Yani hemî dewletên cîhanê bi zorekî qebûl kirin. Yani ev na ji xwe dîroka Holanda hemî ji xwe bi zorekiya şûr, tifinga, tanga wa ye. Ev na Kurd gelek hatin kuştin. çi netewetî, çi tiştên din jî wisa ye û hinekî tir jî hebû. Kesekî em bêjin sal 1800 wan, kesekî ku ne misilman bê wan bikujin, 10 kesa, 5 kesan bikuje, ew ê herê cinetê. Ev na jî wateke gelekî mezin bû, muhîm bû. Ew birînekî me yê mezin e, ew birînekî me yê mezin e. Ev na jî gelekî li mirovan xweş hat. Ez tiştekî nakim, ez ê kêfa xwe binêrim û ez ê ji xwe re 5 kesa bikujim û ez herim cinetê. Ev na piştî hezar û heştsedî gelekî pêş de neçû, belê. Belê, belê. Ji xwe bi destê Tirkan di nav me Kurdên Misilman û Ermeniyan de û Êzidiyan de ev mijar gelek dijwar derbas bû. Ji ber ku Tirkan nedixwestin ku li Kurdistana Bakur Ermenî hebin, dixwestin ku wan der bikin. Lê bi xwe jî ji ber Ewropa, dewletên Ewropa, dewletên mezin nikaribûn tiştekî bikin, nedikarin bikujin. Lê bi destên mixabin Kurdan gotin mizgefta de jî waz didan. Birêz hêja digotin kî 5 Ermeniya kuje te here bihuştê. Mixabin kalê min kalkê min jî behsê dikin digot me jinê aves hamîle me digot me wan dikuşt yanî lê bebek zikê wan de bi rastî jî meselekî giran bû. Belê dibe ku wisa be em bi xwe ji Mêrdînê li aliyê me Ermenî nebûn rastî tenê û fila jî hebûn. Yani em bêjin Mesîhî. Na ne Ermenî bûn, yê me Asûrî bûn. Yê me ne Ermenî bûn. Ev hebûn êdî li ba me ne digot 5, digot hinekî merhemeta zêde bû bawer ka. Wê got deha kujî. Digotin deha. Deh deh. Deh. Erê. Yê me merheba za bû. Erê. Yê me kî 50 mixabin Êzidiyan re jî digotin. Ferq nake yê ku ne Müslüman. Erê yê ku ne Müslüman. Yê ku ne Müslüman ji xwe gawir e. Digot yê ku 10 gawir e bikujî wê 100 herê cinetê. Û ji ber vê jî sal 1800 û nêzîkî 1900 heya 1900 û 1000 û nêzîkî 900 û em bêjin 85 a jî li aliyê me Ermenî nebûn lê em bêjin Asûrî û file gelek hebûn. Timamî yan şandin bajarê din yan jî kuştin yan jî mixabin piranî wa hatin aliyê Ewropayê. Niha derdora Mêrdînê hindik gundê Êzidî mane û vê kêlê hêdê dî vedigerin welatê xwe. Êzidiyan jî gelekî kişandiye. Gelekî kişandin. Yani dînê İslamê dizanî çi ye birêz hêja? Dînê İslamê ji xwe yê şerê ye. Kî dizanî Kerbelayê de nevî pêxember Hesen Hüseyin kuşt? Kî wan kuştin? Yezîd kuşt. Tamam. Yezîd kî bû? Ew jî ne ji wan bûn. Ew jî ew komutanê İslamê bû. Komutanê Emeviyan bû. Ji ber çi hev kuştin? Neviyê Muhammed Pêxember digotin em ê bibin berdewama İslamê, em İslam bikeve destê me de em ê kontrol İslam bikin. Emeviyan jî digot em ji xwe ordû ne, dêja ji xwe em ordû ne, ji xwe hêz destê me de hîn çima xwe têkil dikin. Navbera wan de şer derket ji xwe. Ez wextê neşaş bûm İsa bibore Hazretê Elî û kî bû? Yek din de jî navbera wan de ev tiştê bû paşê. Dema ji xwe Pêxember Muhammed vefat kir. Erê. Piştî navbera Ebu Bekir, Elî, Ömer û tiştê. Ebu Bekir, Ömer, Elî ya din kî bû ya? Osman. Osman. Navbera wan de ji xwe şer derket. Tamam. Dev jî İslam berdan têkî bi helife û wî ji xwe şer dikir. Ne şer bû cara pêşî. Şer aşiretê derket. Ömer Ebu Bekir bû. Ebu Dibe Ebu Bekir kete serna û paşê yekem helife û piştî Ömer bû ez bawerim. Yani ji xwe dînê İslamê dizanî bi ya dînê rastî ya İslamê ya rastî dema pêxember vefat kir bi hev re çûn qebrê de. Yani dînê rastî ji ber ku Emeviyan zulm dünya kir. Mesela Quranê de emir çi ye? Yekem emir çi ye? Dibêje bixwîne ne? İkra. Dibêje bixwîne. Got peyva yekem ji we dibêje bixwîne ikra. Lê anha bingeha dînê çi ye ya İslamê? Mêj. Bidize. Mêj. Ew lê dibêjin mêj bingeha dînê ne wisa? Yani dibêje kesek ku li mêj bê xwe ji hemî tiştî dûr digire. Anha mesela Tirkî jî dibêjin dîn namaz dînîn temeldir ne wisa? Nizam. Yani bingeha dînê û mêj e. Mixabin Emeviyan dema ku hêz ket dest wan de êda xwendinê rakirin mêj xistin di navenda İslamê de. Ji ber ku gotin mêj bingeha dînê wisa belav kirin. Her bijî Kurd û Kurdistan. İslam wiha bû ji destê Emeviyan hemî dünyayê kişand. Mesela Kurdan şer İslamê qebûl kirin. Tirkan wisa, Farisan wisa û hemî dewletên Müslüman, hemî miletên Müslüman bi zorekî İslamê qebûl kirin yani zor bû. Gava ku Kurdan İslam qebûl kirî, bi rastî piştî demekî êdî wek ku dînekî gelekî di cî de wisa parastin û xwe nav de winda kirin. Ser vê çi difikirî? Çi dîsa? Min got gava ku Kurdan dîn İslamê qebûl kirin, tu dibê qey ev dîn ji wa re hatiye dinyayê û xwe wisa di bin de winda kirin, nav bandorayê de man. Tu ser vê çi difikirî? Ev na feydaya wê çi ye, ne feydaya wê çi ye? Feyda wê tune. Feyda wê tune bes çavê Kurdan hat girtin yani. Komple hat girtin. Ji ber ku Kurd miletekî oldar e. Li ser olê dînê zû tê xapandin ji ber ku ditirse. Însanên nizanî ditirsin. Kurd nizanin. Ku bizanbane piştê mirinê çi heye, karinekê lêkolîn kiribane yan Quranê xwendibane yan pirtûkê din xwendibane tirsa wan nedima. Niha tu ji kurdekî bipirsî tu bêjî tu ji Xwedê herî zêde ditirsî yan jî hez dikî tu bêje ez ditirsim. Tu bêje ez jê ditirsim, tu bêje hez dikim lê jê ditirsim. Ji ber tirsê diçe mêj dike. Tu zanî ka çend kurd ji bo hezkirina Xwedê diçin mêja xwe dikin, rojiyê xwe digirin. Kesekî ne. Ji tirsa Xwedê kî ditirse? Kesê ku nezan ditirsin. Kurd nizanin. Heger Kurd Quranê xwendibana, Încîlê xwendibana, Tewratê xwendibana neditirsiyan. Kurd naxwînin. Ji ber ku çavê wan girtiye, ku çavê kesî însanê ku çavê girtî nizane. Û Kurd jî ji ber wî tirsê xwe nêzîkî Xwedê dike, xwe nêzîkî dînê xwe dike. Ji ber wî ev bandorekî giran e yanî li ser Kurdan. Yanî Kurd çi ji ber kîjan dîn ji we tê baweriya wî bikin. Ji ber ku nizanin. Piştê mirinê tê çi be em herin li ku em herin bihuşt em herin dojeh cehemê yan jî em naçin tu derê an em bibin enerjî yanî nabin tiştekî Kurd nizanin. Kurd naxwînin. Ava Quran çend çend sed sal e hatiye li dinyayê. Belê hatiye li dinyayê her ziman de wergerê heye her Kurd dikare Quranê bixwîne bi zimanê xwe. Wayî Kurdî nîne. Kurdên Bakur dikarin bi Tirkî bixwînin. Ne wisa. Dikarin Kurdî jî bixwînin. Dikarin Kurdî jî bixwînin. Erebî jî dizaniyan. İnsanê berê Erebî jî dizaniyan. Kurdên Îranê Rojhilatê dikaribûn Farsî bixwînin. Yê Başûr Rojava dikaribûn Erebî bixwînin lê nexwendin. Em naxwînin. Belê nizanin. Xwendin jî tiştên ku li serê di serê we de sekinî dibêje xem nake bila ev ê ger em li serê bisekinin yan jî em vê pirsekî jê bikin gelo guneh e û em ê herin cehenemê em naçin cehenemê li ser vê gelekî sekinî. Saeta te xweş saeta mesela di nav malbatê de tu nikarî behsa Xwedê kî. Te tiştekî dibêjî ya Xwedê tiştekî çan e ka li ku ye falan malbatê te dê bavê te dibêje ya behsa Xwedê neke te Xwedê li te xe. Mesela Quran dibêjin bêdestmêj nayê xwendin ne bêdestmêj jî tê xwendin. Pêxember dema ku sehabeyê da derdora xwe Ömer tişta wî heye. Hazreti Ömer gotina wî heye. Hadîs dibêje pêxember Muhammed roja ku cunub nebû ji me re Quran dixwend. Ji xeynê wî her roj me re Quranê dixwend. Roja tenê cunub ji me re dixwend. Yani destmêj bi destmêj ew ferq nedikir. Ez vê nizanim tişta. Ez wan dizanim. Birêz hêja. Yani yani em Kurd nizanin, tu jî nizanî. Ez bi xwe piranî wan jî nizanin. Kurd Quranê dinin cihekî bilind ya bixwînin abi bixwînin. Ya hedîsa tiştekî din e ji ber ku hedîs kesekî hatiye li wan mêzan tê ji xwe re nivîsandiye an jî yekî gotiye te ji min re gotiye yekî dî ji min re gotiye tamam ez vê binivîsim belkî nîne jî bi rastî ez vê nizanim yanî baweriyan bo heye 150 ye ez nîvê jî heme bêje baweriyan bo tune ji ber ku tiştên Gelekî troviro tê de hene. Me efû kin lê wisa ye. Rast. Yê ku dibêjê hema ya ku herî jê hez nakim ez ê bêjim ya ku dibêjê ew kesê ku Stenbolê bistînê komutanekî filan baş e filan wisa ye. Ya çawa ku mirov herê derekî dagirker bike xelkê bikuje tecawizî xelkê bike çawa mirov bêje wela mirovekî gelekî qedîm wê herê cinetê. Birêz hêja ev tişt ji pêxember Muhammed dest pê dike. Dema ku diçû şerê Uhudê, Bedrê û yan jî şerekî din mêrên ku jinên ku mêrên şerê dimiriyan wan jina pêxember ji xwe re dihilniya. Çawa tu zanî çend jinê pêxember hebûn? Li gor got gotin çar in. Çar in? Wisa digotin. Mixabin. Mixabin ne çar in. 28 in. Wala ez wê nizanim û çûye her derê li ku derê şer çêbûye kesê ku mirine yan jî ku leşkerê wî kî mirine jinê wan ji xwe re dihilan birêz hêja digotin Helandiya bin perperê xwe da û xwedî li dike neyê mixabin. Ez wê nizanim ya rastî ez nikim xwe bê. Ew şirîkê wa guneh. Mixabin yani ew wisa ne. Ew çi dêjin dema ku çin şerê ganîmet ne wisa. Erê. Ew ganîmet in yani. Ev diçin ganîmet xwe re dihelandin. Silav ji Xorasan, North East of Iran. Silav rê ser çawa em xêratin. Xêratin tevde. Ola min tenê Kurd. Heval hûn jî dikarin pirsê xwe bikin. Îro mijara me Kurd û Îslam. Kurd, Îslam ka çi kirî. Em niha binêrin ka li bandora Îslamê li Kurdistanê çi ye, li ser Kurdan çi ye. Em hezar û hezar hezar û neh sed notî yan jî hezar û neh sedî. Heya 2024 de ne em dikarin hêdî dî behsê bikin. Hingî çawa bû û niha çawa ye em dikarin bidin ber hevdu. Çawa min ji te re gotî Îslama Dikarî qurtasiya kevin bêjî û ya nû li serê biaxivî. Çawa min ji te re gotî birêz hêja Îslama heqîqî rast ey ku Muhammedanî bi Muhammed re ket qebrê de ew çû. Piştî wî êda Emeviyan, Abbasiyan Îslamê belav kirin. Ew jî çawa belav kirin? Diçûn cihekî melayekî dibirin mesela danîn Kurdistanê dibû dibûn Rojhilata Navîn wan dere yan jî Xorasanê yan jî zêdetir bi dengê melayan Îslamê belav kirin. Ew miletên din jî didan yekê din didan Qazaxan û piştî hêdî dî belav dibû. Yanê bi guhdarî Îslamê dî belav dibû. Yanê Îslama ku Muhammed re hatî êdan nemabû. Xilas bû. Êdî wan çaxa wisa dewam bû niha jî çi hane Îslam, Xiristiyan û Yehûdî ev her sê dîn jî ji xwe qopê hev in. Çawa bêjim ev ji xwe ne sê dîn in. Ev yek dîn e, sê heb varyantê wî ne yanî sê heb şiklê wî ne. Yek dîn e normal e. Tamam di ji xwe di pirtûkê wan em bêjin kitêbê wan de jî vê dinivîsî. Dibêje min Tewrat û min tebû min pêşî zebûr şiyan xirab bû, min Tewrat şiyan xirab bû, min Încîl şiyan xirab bû û li gor got bêje Quran ya dawî ye. Min eşya ya heq jî Îslam e ya heq ew e. Her tim wisa ji me re hatiye gotin û di Quranê de wisa gotiye dibêje ev ya min dawî ye. Pêxemberê dawî pêxember pêxember Mihemed e. Birêz hêja ez te re tiştekî gelekî giring bêjim piştî vî. Min Quranê jî xwend, min Încîlê jî xwend, min Tewratê jî xwendiye. Quran herî zêde ji kîjan pirtûkê her tiştê xwe dîne dizanin çi ye? Tewrat e. Tewrat e. 90% 90 ji Tewratê lene. Ji ber ku diya pêxember Muhammed Yahudî bû. Tevzanî bû. Û çaxê ne İslam tune bû. Diya Muhammed tişt bû. Yahudî bû. Yahudî bû. Ji xwe pêxembertî sara bêjim karê Yahudiye yani kar e, îş e. Karê Yahudiye yani ev jî wekî meslekek e ji bo Yahudiyan yani pêxembertî. Û ez dara tiştekî din bêjim. Yan Muhammed yan jî Îsa derewker e. Ji wan her dika yek derew dike. Çima tu zanî? Tewratê de dibêje dibêje piştî Mûsa piştî Mûsa tê pêxemberekî were. Mûsa jî eynî wisa gotinê dike dibêje piştî min tê pêxemberekî were tê bibe hikmê dinyayê. Piştî Mûsa çend pêxember tê? Du pêxember. Îsa tê û Muhammed tê. Lê Mûsa dibêje Tewrat dibêje tê yek pêxember were. Dema ku Îsa tê dixwaze ku bibe qiralê İsraîlê ji ber ku Îsa jî ji xwe tişt bû Yahudî bû. Ama xwest ayî xwest ku dînê Yahudî rastî bîne. Lê dema piştî hinekî şert mercê taze guherandin ji ber ku ayda nava Xristiyanan de jî sinet tune. Lê Yahudî hemû jî sinet dibin. Wekî misilman ew jî dibirin yanî. Ez amî mesela beraz em xinzir. İslamê de heram e wisa. Ji Yahudîtiyê tê birêz hêja. Yahudîtiyê heram e ji ber wî ketiye İslamê de. Ev na tiştê normal e ji ber ku dibêjin ku ji xwe çima dibê çar dînî heq ev na yê ku yê zanî bûn yê yezdanî kesî ku em bêjin yê xudanî bûn bêje hemû şert û mercê wan nêzî hebûn. Dibêjin ev na hatin guhartin bi destê insanan me yê nû şiyan me yê nû şiyan weke te gotî varyasyoneke nû güncelemeke nû hat. Yani heger em bikevin mesele de demek ki Xwedê jî me dikene. Dev jê ber de dev jê ber de ez bikevin mesele de behsa meseleta Kurd û İslamê de mesela em hatine vî wextî wan qa Erebê ku Müslüman dewlet ava kirine û li ser İslamê tenê Kurdan ava nekiriye. Ew de gotina biratiya dînan e ji Kurdan. Bi rastî jî em Kurd vî mesele yani zêde zêde paşmane. 22 dewletê Ereban heye. 22 dewlet yani hemî miletên Müslüman ji xeynê Kurd û Belûç her kes jî xwedî dewleta xwe ye. Tu dibînî Dubai yani Bahreyn û nizanim Cibûtî nizanim Qatar hingê destê min in lê dewleta wan heye yani ew jî bûne dewletekî Ereb. Heme dikarim ji te re mêzê. Lubnan, Belê. Iraq. Sûrî ev ne Ereb in. Em bêjin Misir, Tunus, Morocco, Fas yanî. Yê gotê bîra min ji ku li alî Afrîqayê Sudan heye, Sudan heye, ji alî Erebistanê, Lîbzê heye, Cezayirê ev hemî hene. Şîroveyeke em Musulman nîne em azad in saet xweş. Di şerê Kerbelê de Hezretî Husên ji aliyê artêşa Yezîd hat kuştin. Serê wî jî jê kirin û birin saraya Yezîd li Şamê. Piştî vê bûyerê kuştina Hezretî Husên û serketina kurê Muawiye Yezîd peyama esil a Îslamê têk çû. Me tiştek fam nekir. Yanî dibêje Kurê Muawiye? A, rast e, rast e. Gava ku hate kuştin. Şerê İslamê bû, şerê İslamê. Yani ew xwe şerê iktidariyê bû. Şerê iktidariyê kirin. Ay ku kontrolê İslamê bû me, ew jî ku kontrolê İslamê me hev. Şerê iktidariyê ji xwe yekem navbera çar xelîfe de derbas bû. Yani. Heta ez ne şaş bûm digo perê Quranê dikirin nava em bêjin wan tîrana heye tîr. Bele. Yani oq. Dikirine nava oqê de digot tavêtin neyarê xwe li gora wa. Her du jî İslam bû. Ew her tiştê dikin ya. Her tiştê dikin yani ew Müslümanî her tiştê dikin. Em li ser Müslümanî û Kurdî Kurdistan yani Kurdan bisekinin. Dema ku İslam ket nav Kurdan de êdî me ji çanda Ereban jî hat. Bes ne dînê wan hat. Çanda wan jî hat. Ev na gelekî Peyvê wan jî hatin. Tu zanî da em me çanda wan helanê yani ez wisa bêjim. Li ba me Kurdan jin taca seran bû. Jin jiyan azadî yani jin rastî taca seran bû. Niha jin xulamê mêrê ye yani. Birêz hêja. Wala Niha jî mêr dibêjin em dikarin du jina bînin, sê jina, çar jina ji ber ku Quran destûrê daye me, ji ber ku pêxember destûr daye me, ji ber ku Xwedê destûr daye me. Niha qîmeta jinê tune. Di nav Kurdan de rastî jî nemaye. Jin bûye êdî xulam, xulam jin bûye tiştekê din. Lê demên berê de jin heta dihatin dibûn qralîçe jî di dîroka Kurdan de çawa ji te re gotî dewleta Nurettin Zengî ya Eyyubiyan de jina Zengî dema ku mêrî mir hatibû qralîçe lê wextî wî zêde nema ji xwe Selahaddîn Eyyubî hat zewicî jê re. Ji xwe te zanî. Selahaddîn Eyyubî em behsa wî jî kir ew jî fîgurekî mezin e ji bo İslamê. Ji bo Kurdan tu bêjî ji bo Kurdan bes li ser navê Kurdan dewletek azad kir. Yani Kurd dihesibînin. Yani dewleta Kurdan nebû. Serokê wî Kurd bû. Ji ber wî Kurd tê hesibandin. Ew jî fîgurekî mezin bû ji bo İslamê birêz hêja. Tu gotin Selahaddîn Eyyubî Kurd e. Ji bo Kurda jî dibêjin tiştek nekiriye. Mixabin. Erê. Mixabin. Ez jî li ser vê sekinîm min jî lêkolîn kir. Bi rastî jî ji bo Kurda ne Kurdistanê an jî Tiştek nekir. Qewmê wî jî tişta dizanim ne Kurd bû. Tenê li aliyê Ji eşîreta Kurdan bû? Hin eşîret bi wa re bûn, temamî ne Kurd bûn. Piranî tişta dizanim Ereb bûn na. Piranî Kurd bûn. Piranî Kurd bûn? Şervan. Na, na, ne şervan. Eşiret. Basa Eşiret Arap bûn. Yani eşiret Arap. Erê. Eşiret Arap ji ber ku xwe eşiret jî Arabî ye yani peyvekî Arabî ye ji xwe nav Kurd Arab bûn da eşiretî zav belav bûye û jî ji xwe êdî nav Kurdan de şerê. Ji xwe piştî hingî eşîrtî kete nav me ne wisa? Belê, eşîrtî neyê me eşiret. Pêxember Muhammed şoreşvanek bû li dijî İsraîlê derketibû. Nikaribû li dijî İsraîl derkeve ji ber ku ji xwe koka wî Yahûdî bû. Yani herên lê binin heta Yaqûbê diçe. İsmaîl, Yaqûb ji wî qabir û Yusuf û nizanim çi heta Ademê ew tişta wî heye. Dara çi dibêjin? Dara nasname. Dara zûriyê de tê gotin. Dara zûriyê, dara nasname jî tişt bû. Lê nikaribû dijî İsraîl derkeve ji ber ku ji xwe Yahûdî bû. Niha em werin ser ya niha ya herî girîng. Ha îsrafê, li dijî îsrafê derket. Pêxember bû, şoreşvan li dijî îsrafê derketibû. Yani tiştek wisa min ne Quran de bihîst ne jî min jiyana wî jî xwend. Dijî Tiştek wisa jî nedît. İsraf wisa hebû, digo yani min jî xwend û hebû jî, yani tişta dizanim. Yani ji bo em bêjin. Peykera xwarin ewqas dibirin, kesê birçî li malê hebûn, dibirine didanîne wê heta ku xira dibûn, wisa dima. Ew bes çîrok e. Nizanim wisa Min yani. jiyana wî de jî nedît, nexwend, min Quranê de jî nedît tiştê wisa. Ya Ew bes Quranê de çîrok e. Ya birastî jî mesela çend gotin hene dibêjin pêxember ha kir, ha çû, ew zav gelek çîrok li pey xistine yanî. Kurd yanî azad, na Muslim. Erê em dibêjin Kurdê azad, yani em li ser Kurdistan difikirin. Her bijî Kurd. Na Kurd Misilmantî dema ket nav Kurdan de êda em ji hev cuda bûn. Bi rastî jî. Ji ber ku gotin em berê de hemû Êzîdî bûn ji xwe. Êzîdî bûn û Zerdûşt bûn. Dînê me cuda bû bi rastî jî. Hatta hin kes jî hê cihû bûn. Cihû jî bûn. Cihû jî hebûn. Û filême jî. Ew 4000 sal ji xwe dînê Yahûdîtiye cihû. Erê. Êdî dema êca misilmantî ket di nav destê me dizanî di Kurdî de du navên Xweda hene. Yek Xweda yek jî Ezda. Tamam. Xweda yê ku xwe ava kiriye. Ezda jî yê ku min ava kiriye. Ezda me. Yani ew jî tê. Êzidîtî jî ji wî tê. Ezda. Ew jî koka wî ji wir hatiye. Ê dema wisa bû piştî em bûn misilman êdî em nikaribûn vegerin Êzidîtiyê. Êdî em bûn tiştekî din. Em Êzidî yek in, ziman yek e, em eynî kokê de tên. Dema ku Kurdên bûn misilman piştî wî êda her wekî Êzidî neyarê wan bûn. Yani ji xeynî Kurdên misilman êdî her kes kafir bû. Êdî her kes li dijî Xweda bû. Êdî ew jî ji xwe pirsgirêkê mezin derket. Êdî me Êzîdiya qebûl nedikirin. Dema em piçûk bûn jî ji me re digotin xwarina Êzîdiyan nayê xwarin. Hê jî tê gotin yanî Hê jî tê gotin. Li Mêrdînê me rastî Mêrdînê hin dibêjin bajarê qedîm e û ji hemî ola re vekiriye filan bêvan erê navendê wisa ye lê hin gundê wê rastî wisa girtî wisa girtî nayê gotin. Xwarina Êzidiyan nayê xwarin ya fila nizam çi ye erê tu dikarî li mala we rakevê filan û bêvan ne ku yani dibe tu dikarî xwarinê bidê wa lê tu nikarî bixwe çima yani çima ez dikarî bim xwarina wan Em eynî milet. û em eynî milet in belkî Niha yek ji min re bêje tu Êzidî zora min naçe. Êzidîtî ne tenê dînek e. Êzidîtî navê qewmê ye. Ji ber ku wek niha mesela Yahudiyan re. Çi dibêjin? Yahudiye ne? Hem dîn Yahudiye hem milet jî Yahudiye. Yani bi navê Êzidî de wisa bû. Erê ew wisa ye. Mesela dikarî bêjî Kurd, Misilman, Cawî û nizanim Xristiyan yan jî Êzidî ya tu nikarî bêjî Yahudiyên tişt. Yahudî Yahudiye ji xwe. Yahudî dema ku bi dînekê bû êdî bû çi? İsraîlî nizanim çi. Lê Yahudîtî hem navê dînê ye hem jî navê wî miletê ye. Yani na wisa hatiye çêkirin. Ne wisa lê hatiye çêkirin wisa. Belê mixabin. Pirsgirêka êda dema ku İslam ket nav me Kurdan de êda cahiltî dest pê kir. Pêşê de me gelekî li ser astronomiyê dixebitiya, me ser çena ve îlac, mîlacan dixebitiyan, gelek dermaniyan dixebitiyan. Kurd gelek tişta dikirin pêş diketin. Ser wê jê pir. Lê dema siheta te xweş. Lê dema ku İslam ket di nav me Kurdan de êda cahiltî dest pê kir. Êdî rehetî dest pê kir, ji te re wisa bêjim. Dema ku rehetî jî dest pê kir, xulam jin bûn xulam. Kurdan êda li ser çanda Ereban, li ser çanda İslamê. Tamam, saat xweş. Em dikarin bêjin İslamê netewbûnî kuşt. İslamê netewbûnê ji xwe netewbûn tune bû. Wisa bêjin fikra netewbûnî kuşt. Mesela İslam bû asteng. Erê asteng. Mesela Tirkan li ser navê İslamê netewbûna xwe ava kir. Ereba dîsa ser navê İslamê netewbûna xwe ava kir. Çima Kurdan ava nekir? Ser netew. Em hinekî duayan Berzencî li bixwînin, birêz Berzencî. Ya ji xwe ew tenê ne, li pêşê de ji xwe dema ku Tirk ketin Anatoliyê, Mezopotam Kurdistanê, dîsa me xwe alîkarî wan kir ji ber ku dema ku Bîzans, me got Bîzans Xristiyan e, kafir in, Alparslan û Tirk jî Misliman in, me got tamam em alîkariya we bikin û me alîkariya wan kir, me wan anî Kurdistanê, Anadoluyê, Anatoliyayê û piştî wî jî em dîsa man bi dewlet, ji xwe Mervanî hebû dewleta me, ew jî kir tiştekî ne li Amedê tenê bû, li derdora Amedê, ew jî bes nikaribûn tiştekî bikin. Piştî wî Tirkan dewleta xwe azad kir, ji xwe Tirk tu zanî wisa dewlet hez in. Qewmekî Li her derê şerker in jî. Rastî jî şerker in. Em heqê wan nexwin. Şer dikin yani. Şer dikin, barbar in jî. Diçin li her derê tu wan bişîna Antarktîkayê te herin dewleta xwe ava kin yani. Ew wisa ne miletekî wisa ne. Lê Kurd mixabin Kurd Moğol hatin Kurdistanê, Rus hatin Kurdistanê, Ereb hatin Kurdistanê, Fars hatin Kurdistanê, Tirk hatin, hemî qewm hatin Kurdistanê. İranî jî hatin. Fars hatin. Ya me kesî nego ya hûn kî ne, hûn çi dikin Kurdistanê, ev der Kurdistan e. Kî hat Kurdistanê me got hûn ser çava hatin tam dînê te çi ye, em qebûl dikin ka zimanê te çi ye, çanda te çi ye, me wisa qebûl kir. Yani naha tu herî Gurcistanê, Rûsyayê yan jî dewletekî Tirk dibêje ya ez hatime ez Kurd im, ka tu bêjî ka tu kî tu li vir çi dikî? Lê Kurd wisa rehet bûn dizanî kî hat me nego way tu kî nizanim çi. Ji xwe wisa ye mesela gava ku Aliyê Norveçê wî wextê Viking bûn, wî dizanîbê berê xwe dan Rûsyayê. Gava ku ketin Rûsyayê de, Rûsyayê gotî xêr e li vir. Derdê we çi ye? Şerekî pir mezin derket mesela. Derket. Li aliyê me çima em piştgirî didin xelkê? Em ditirsin, ger em bitirsin tamam ser çava. Kurd miletekî tirs nîne yani bitirs nîne. Yani bê tirs. Lê em mêvanperwer in. Em ji her kesin mêvanperwer lê em di nava xwe de dijmin in. Neyar in. Mixabin me her kesê gotiye ser çava hatî ser stara hatî me got em mêvanperweriya xwe bidin nîşan. Em ne hê jî didomê na. Mesela ez dikarim tenê tiştekî biçûk bikim. Em li gund bûn. Gava mamosteyekî nû dihat mala me yanî dihat gundê me yaw mirîşka ku me nedixwar, goştê me nedixwar didane mamoste. Yani didane behsa mamoste bi xwe didane mamoste yanî ew mamoste karê wî diyar bû perê xwe distanî dewletê û ser wî hal dihat asîmîlet kî û ser wî hal te pere danê filan bibe. Çima ji ber ku zane ya. Er ger ji bo zanebûnê noşican bê. Lê ger ji bo serdestî bê wala cehme canê we bike û ya wî jî bike. Ev na gelek hate serê. Hêjî didome hêjî. Hêjî didome. An hajî mesela Tirkekî ji aliyê Tirkan diçe Bakur Kurdistanê dibêje ya min Kurda wisa nedihesiband ya min nizanî ku Kurdistan dema çelê de mêvanperwerê Kurdan dibîne û Kurd xwe xulamê wî dikin nizanim çi hê jî em xwe dikin xulamê Tirkan xulamê din yani mêvanan wisa bêjim yani ne ku bes Tirk yan jî tiştekî din em xwe ji bo mêvanan dikujin em haja em xwe nas nakin. Em dîroka xwe nizanin, em nizanin em kî ne, em navê xwe nizanin. Anha tu navê xwe binêre, navê te jî erebî ye, navê min jî erebî ye. Yanî em zimanê xwe, em navên xwe yê kurdî li ser zarokê xwe nakin, em dîroka xwe nizanin. Tu anha here li Bakur, tu çend kesa bipirsî bêjî Ehmedê Xanî kî ye, Melayê Cizîrî kî ye yan Muhabbat Qazî Muhammed kî ye, çi kirine, çi nekirine, çend kes bersiva te bide? Va tiştê wisa bi rastî tenê hatine bihîstin. Dibêjin Qazî Muhammed nas dikin? Erê nas dikim. Çi kirine? Ehmedê Xanê nas dikin? Nas dikin. Çi kirine? Qet. Tiştek ne. Sedî du kes em bêjin sedî dido. Zanin. Ez bêjim sedî yek. Na na sedî dido. Vê kêlê bi rastî kesê ku diçin zanîngehê êdî fêr dibin. Yanî ez bi xwe jî zanîngehê fêr bûme. Hevalê derdora min hemî zanin Ehmedê Xanê, zanin Qazî Mihemed, zanin Mihebatê. Ez li gor vê tiştê jî dibêjim. Erê zarok hê nizanin lê gava ku ji wê malbata em bêjin xwe girtî digirin derdikevin êdî dixwînin belkî ji ya ku red derkevin jî hene. Xwe dixwînin çi heye çi nîne erê êdî hinekî Kurdbûnî jî pêş de diçe. Erê çiqa têk têk jî diçe lê kesê ku hinekî pêş de diçe bi rastî dibe kurdekî temam. Birayê ja na paş paşmayîna Kurdan ne bi tenê İslam e jî. Na li min binêre li Afrîkayê înternet nîne. Tamam. Ya diçin avê jî çend kîlometre dûr tînin. Yani hê jî belçima din ber xwîna xwe haşa huzurê te de. Yani hê jî tiştekî tune lê dewleta xwe azad ava kirine ya. Ya Kurd li Bakur, li İran, li Başûr, Rojhilat û Rojava înternet wan heye. Dikarin dîroka xwe hîna bin. Dikarin zimanê xwe hîna bin, dikarin alfabeya xwe hîna bin, dikarin rêveberê xwe, pêşevanê xwe hemî hîna bin. Dikarin lê em naxwînin. Em mirovên hinekî lawaz in jî bi rastî û em naxwînin bi rastî. Me herî mezin em di Orta Doğuya, Anatoliya navîn de ne. Pirsgirêka herî mezin ev e. Kesê ketî vê coğrafyaya erdnîgariyê de ji xwe tê de cahil maye. Kesê Afrîkayê mesela. Ew ku hatine em bêjin Fransız hatine erê desthilatdarî ser wa kirine lê belê wî wextî dîsa em bêjin perwerde jî dane wan. Lê ya me tenê hatine gotiye hûn tenê hûn îslam in an jî erê hûn kurd in lê hûn ne xwedî dewlet in, zimanê we tune ye. Yê ku vê qebûl dikin piranî gelek in. Dibêjin em faris in, dibêjin em nizam çi ne. Şîroveyek hatiye birêz hêja. Patronê min kurdekî misilman ji Amûdê ye, ji Êzîdiyan hez nake. Min jê re got em berê hemû Êzîdî bûn, aciz bû. Got em her tim misilman bûn, îslam her tim hebû. Ev zîhniyeta Muawiye, Yezîd û Emeviyan bû. Erê rast e. Em hemû jî berê Emeviyan û Daişê ye. Tamam. Hevano. Hevano îlahiyecekî Tirkekî Tirk e pir balkêş heye navê wî Ehsan Elyaçik e ji we re vîdeo pirtûkê wî pêşniyar dikim me hem tişta xwendiye yanî min xwendiye min hemî vîdeoyê dîtiye. Ez bi rastî pir jê hez nakim ya. Eger em behsa îslamê bikin ez ê zaf tişta derheqê îslamê de bêjim niha îro mijara me kurd û îslam e ne tenê îslam e. Ji xwe ez behsa îslam bikim ji xwe ortê de îslam namîne yani ez ê. Meze Kî bû digot, digot Tirkî tevîran digot Kürtler Müslüman digot İslamiyet'in masum çocuklarıdır. Kürtler İbrahim Halil Baran silavê xwe jî re dişine ku vî vîdeoyê ser ke dibêje Kürtler Tirkî bêjim piştî Kurdî bêjim dibêje Kürtler ümmetin eşekleridir. Ez wê jî dizanim. Te jî dizanî? Erê. Kurd kerê ümmetê ne. Kurd kerê misilmantiyê ne. Dema ku şerekî mesela wek mînake navbera Îsraîl û Filistîn de yan du Ereban de navbera du Ereban de çêdibe yan jî li Sûriyê çêdibe yan jî Iraqê yan Iraq Îran tu zanî Kurd diçin dibêjin piştgirtiya wey Filistînê wey nizanim Sûriye wey Iraqê wey Siûdî Erebistan Yemenê nizanim Sûdanê Lîbyayê Cezayîrê şerekî wisa çêdibe Kurd dibêjin way nizanim bijî bijî Filistîn bijî Sûriye bijî Lîbya nizanim çi bijî Misir dema gotin Mursî Sîsî ew darbe marbe çê Kurd dîsa rabûn Kurd Qedafî de Kurd her tim rabûn lê Kurd kal min binere qûna te de derpî tune Kîlote te tune tu çi ku tu Filistînê diparêzî, Iraqê diparêzî, Misirê diparêzî yan ciyekî din diparêzî yan jî ew misilmanî Araqa nizanim çi falan. Yaw dewleta te tune. Zimanê te qedexe ye. Te bûyî peremperçe ne çarperçe. Te bûyî peremperçe Derpiyê te tune tu dibêjî wey em ê Filistînê xilas kin, wey em ê Qudîsê xilas kin, wey nizanim em ê Mekkeyê xilas kin. Kure kerê min. Dewleta te tune tu ku de çî? Kes te nabihesîne. Tu Tirkî, tu Farsî, tu Erebî, tu çî, tu ku de çî? Ka xwe nas bike. Ka tu kî te nas bike? Tu ser navê kî diçî li wir? Yanî bi sedan belkî bi hezaran nayên kuştin, bi sedan zarokên Kurd jî têne kuştin, bebekê Kurd jî, dêyê Kurd jî, mêrên Kurd jî, şervanên Kurd jî têne kuştin. Yaw belkî pênc kes rabûbin bêje wela ev kes têne kuştin, serî rakin an jî tiştekî bêjin kesekî wisa nîne gava ku şer li aliyê Filistîn derdikeve yanî bi milyonan kes radibin. Her kes tenê Dema ku Tirkiye êrişê Başûr kir, Rojava kir, çend dewletên misilman rabûn deng rakirin? Dikarî navekî bêjî? Na. Ka yê ji min re yek dewleta misilman bêje. Nikarim bêjim. Nikarim bêjim. Ka ji min re behsa dewletekî din bike yê ku piştgirtî kire. Ku gotin Tirkiye bila bisekine. Hemî dinya rabî. Wala kes neye. Hemî dinya rabî gotin bila Tirkiye bisekine. Ewropa jî rabû, İsrail jî rabû, Amerîka jî Amerîka ji xwe destûr hişt da. Lê yek dewleta misilman negot bila Tirkiye bisekine. Derbarê şer de. Ya gotin ne bes e. Ger xwestiba em dikarîbûn bidin sekinandin. Ne wilo? Rast. Tenê dibêjin bi gotinan. Ne ez dibêjim yani yek dewleta misilman ne neçû negot bila Tirkiye bisekine, Tirkiye bidin sekinandin. Yani çawa tu dibînî Kurd bêxwedî ne. Kurd bêxwedî ne em kêra xwe nayên. Em di nav xwe de kêra xwe nayên bi rastî jî. Ma çima dinya xwedî li me derkeve? Em xwedî li xwe dernakevin. Birayê seje çima xwe dinya xwe ma re aciz bike. Heval li pirsî we hene? Peyameke te heye dawî de. Peyameke min ê dawî de wiha bêjim. Kurdino ji bo ku bûyîna mirovekî baş dîn ji we re ne lazim e. We divê bibin misilman, we divê bibin cewî, we divê bibin xirîstiyan, êzîdî, we divê pê qûna çêlekan herin, we divê hûn çi dikin bikin, baweriya çi dikin bikin. Dizanî we divê baweriya masiyan bikin, nizanim baweriya stêrka bikin, hûn baweriya çi dikin bikin. Ne lazim e dîn ku hûn bibin mirovekî baş, ku ehlaqê we, ku karaktera we ji xwe baş be, hûn ê bibin mirovekî baş. Hûn zanin? Û dema hûn tiştekî nû hîna dibin, tiştekî nû dibin bixwînin. Li ser li kolînê bikin, dîroka xwe bizanbin, xwe nas bikin. Em di nav xwe de gelekî cuda bûne. Em Kurdê misilman, Kurdê Êzidî û Cewî nizanim em bûne dijminê hev jî. Êdî heye. Yani em ê qerra hev bibin. Ew qas e. Em di nav xwe de hev hez nakin. Kîjan dewletekî çira dewletekî din were alîkariya me bike. Em di nav xwe de parçe ne. Em di nav xwe de 1000 parçe ne birêz hêja. Yani ev ne pirsgirêka çar parçe bûn dîsa baş bû. Yani em çar bûne. Hevalekî em bêjin başûrî werî hebe ya başûriyê nizam çi ye? Yek rojava Kurdê Iraqê ye. Kurdê Ereba ye. Kurdê Ereba ye, Kurdê Iraqê ye, Kurdê Îranê ye. Kurdê Tirka ye. Kurdê Tirka ye. Yani Kurdê Tirka çi ye? Mixabin em zêde paş mane. Em tenê nebûne Kurdê Kurda. Em nebîne Kurdê Kurdistanî. Mixabin. Em bûn Kurdê her derê lê em nebûn Kurdê Kurdistanî birêz hêja. Ew jî çê bê tu çawa tu Bawer nakim. Mixabin bawer nakim. 100 sale, 1000 sale. Tamam ez ê vê xilas neke. Ji bona ku Kurd bibin Kurd divê çi bibe? Weke em bêjin made bêje. Çar penceke dikarî bêjî. Ji bona ku Kurdek bibe Kurd divê çi bibe? Gelekek Kurd ji gundê xwe derkeve. Herin gundekî din nas bikin. Ji wî gundê derkevin herin navçeyekî din. Ji wî bajar derkevin herin bajarekî din. Gelekek ji bakur herin rojhilat. Ji rojhilat herin rojava û başûr ew jî werin li bakur bigerin. Gelek em axa xwe, miletê xwe nas bikin. Ka em bi kî re dijîn? Tamam ya yekemîn nasîna hevdû ye. Nasîna hevdû ne. Em ji gundê xwe derkevin û em dev ji rehetiyê berdin. Em dev ji kevneşopiyan berdin. Em nehatine vê dinyayê ku herin bixebitin, werin malê zoriko çêkin, herin xebitin, werin malê zoriko çêkin, bimirin. Em ne, em ê dinyayê xwe nas bikin. Em li derdora kî dijîn, derdora me kî heye, em ê wan jî nas bikin. Ew jî meselekî Ya ger zaroka çêkin, bila çêkin pirsgirêk neye, lê belê bila bi hişmendîke baş çêkin. Rast. Yani mesela Almanya bi xwe jî 80 milyon insan e, piranî wan hişmend in, kesên zane hatine vê derê. Û tiştekî din jî ku Kurd bidin bibin Kurd, ez ji vî mijarê de belê Kurd dikarin her derê bigerin, Kurdistanê bigerin, hevdu nas bikin, lê mijareke heye Kurd nabin yek. Çi? Ew mijar heye heta sona dawiya dinyayê mirinê jî te ew hebe. Çi? Xayîntî. Yani İxanet. Ya duyemîn ya sêyemîn bû. Ya sêyemîn bû lê ez dikarî bêjî danî. Tamam. Ya sêyemîn jî divê xayîntiye bila çaremîn bê ferq nake. Divê xayîntiya ji nav hevdû derkeve. Vê çavneberiyê ji nav hevdû derxînin. Ya ev xwe bi pereyan bi tiştan nexapînin, xwe nedin xapandin, pere bawayekî tên bawayekî diçin. Lê gava ku em bêjin rihê te û namûsa te herê, bila tiştekî jî nebêj çêtir e. Yani di dîrokê de 100 şerî bide nîşandan, di hemîka de jî yekê xayîntiyê li yekî Alê Bedirxan de birazî û bi xwe çû xayîntî lê kir. Ji xwe rûreşeyekê. Ew rûreşeyekê mezin e. Bi rastî jî miletekî xwîn e. Xwîntî di nav me de heye û ev heta dawiya dawî jê here. Yani ez bakur bînim ber çavê xwe, ez rojava, rojhilat û başûr tînim ber çavê xwe. Ez her sê parçe jî geriya me birêz hêja. Û ji te re rastî jî dibêjim xayîntî, îxanet ji me Kurdan xilas nabe. Ya yeke dî jî divê mirov hişê xwe azad berde. Tenê ne xwe girêdayî em bêjin bûyerekî bike, dînekî, olekî, an jî tiştekî bike. Bizanê, yani bêjin ev tişt jî gelo wê çê bê divê, yani dibe ku hebe. Hemî tiştî bi şuphe jî hûn dikarin lê mêzênin. Serê lêkolîn bikin. Tenê ne çavkaniyekî. Yanî ger hûn çavkaniyê Îngilîzan mêzênin, herin yê Rûsa jî mêzênin, her yê Gurciya, herin yê Ermeniya, yê Tirkan mêzênin. Hûn bimêzênin em ê ji va sedî tenê 15 li hevdu rast derdikevin. Yanî li yê Tirkan mêzênin Kurdistan qet tune ye. Kurd tune. Li yê Ermeniya mêzênin aliyê em bêjin ji Wanê pê de ji xwe ne Kurdistan e. Li aliyê Rûsa mêzênin tenê ev aliyê em bêjin ji aliyê Wanê dest pê dike heya Colemêrgê û heya Hewlêrê dibe cihê Kurdan. Ev na jî pirsgirêkeke mezin e. Divê mirov li hemîka mêzênê li gor aqilê xwe jî li serê bisekine û ev na niha gelek nexş derketine. Hûn dikarin ser nexşa jî mêzênin. Ku jan ku derê ye, kîjan heta hûn dikarin bi eşîra jî mêzênin. Ku derê koçî ku dikirina, çi kirine. Çend kes niha dikare ber çavê xwe nexşê Kurdistanê çêbike? Sed û çend kes? 110 ancak. Yani bibînin nas dikin. Bibînin nas dikin. 195 nas dikin. Çend kes dikare çêbike? 110. Li gor Yekê çend kes Alman dikarin nexşê xwe çêkin? Ez ê nizanim. Sadî ne not. Tirk 100% bêje. 100 not ne. Wala Tirk dê Musul û Kerkûkê jî xêrê nav wala tiştê xwe de. Ya em jî dikarin lê zêde bikin. Em jî dikarin lê zêde bikin. Lê ew tam çê dikin û tiştê jî zêde jî dikin yani. Em nikarin. Em ê mesele de jî gelekî baş mane birêz hêja. Çend gotinê te yê dawî yan bes e? Gotinên dawî li xwe miqate bin. Ji dev her tiştî berdin, ji dev îxanetê berdin. Kesekî 5 quruş dane we bizanibin ya şeşa jî dikarî we pê bikire bifiroşê jî. Tenê wê bifikirin îro kesek 5 euro em bêjin ser 5 euro bidê min siba 6 euro bikevine destê wî karê min bifiroşê. Eynî vê bifikirin û li serê zanîbin. Qet baweriya xwe Tirka û Farsa û Qet baweriya xwe ji kesî jî neynin. Nebêje ev kes wala ev wisa ye ew wisa ye. Qet ji kesî re neynin. Tenê ji hevdu hez bikin, ji insanên din jî hez bikin. Lê baweriya xwe bi xwe bînin. Saeta te xweş birêz hêja. Spas dikim. Gotinê min dawî jî Kurdistanî no dîroka xwe bizanbin. Bizanbin hûn kî ne. Heger hûn Musulman bin, heger hûn cawî bin, heger hûn Xristiyan bin, qene dînê xwe jî bizanbin. Dema yekê dînê we ji we pirsê we kir, bûye ku got ka Musulmantî çi ye, cawîtî çi ye yan êzîdî çi ye, dînê xwe jî bizanbin. Baş bizanbin, dîroka xwe jî bizanbin. Û nemînin cahil, lêkolînê bikin. Derfet heye, îmkanê we hene, înternet heye, telefon her derê heye, înternet li her derê heye. Lêkolînê bikin. Lê bigerin ya ev dinya kî ye, ka Tirk kî ne, Ereb kî ne, Kurd kî ne, Japon kî ne, Rûs kî ne, lêkolînê bikin. Bixwînin. Û siniran ji mejî xwe de derînin. Herin bakur, herin başûr, ji bajarê xwe derkevin, bigerin, bigerin ya bigerin, nas bikin. Milet derketiye hêvê, ne hêvê jî, wala çûn Marsê ya. Em hê ji gundê xwe derneketin ya. Em hê ji bajarê xwe derneketin. Em dibêjin, em diçin Mêrsînê û Stenbol dinya ew qas e. Dinya ew qas nîne ya. Dinya heta Stenbol Mêrsînê nîne ya. Ya gava ez li Mêrdînê bûm heya lîseyê me bêje ez derneketim ji xeynî Stenbolê we dira. Ez derneketim gava ez min üniversite min qizinc kir ev ser ketim ez çûm min got wallaya Tirk jî hene. Wisa fikire. Min got qey herkes Kurd e. Walla. Wisa ji min hat nivîsandin. Ya wextê ku Tirkek dihat min got yani Tirk jî hene. Tirk jî hene, Tirk jî insan e. Erê tiştek wisa lo. Wala tiştek wisa bû. Îdî gava em çûn Kurd tune bûn. Saetê te xweş. Gerîn baş e. Gerîn ji her tiştî baştir e. Gerîn û lêkolîn. Vê lêkolînê li ser gera xwe em bêjin bidin nivîsandin û serê nexş bikin ji her tiştî baştir e. Saetê te xweş birêz hêja lê cem xatirê xwe bixwazin. Bimîne xêr û xweşiyê de. Heval nêzîkî saetekê we guhdariya me kir. Em ê dîsa bernameyekê ku wextê me çêbe em ji we re çêkin. Em gelekî kêfxweş bûn. Hûn jî tevlî me bûn, hûn jî li ba me bûn. Saeta we xweş. Pirsên we hebin hûn dikarin dîsa şîroveyê xwe bikin, pirsên xwe bikin. Ger ew pirs li gorî me bibe qasî vîdeoyek em dikarin dîsa wê şeneke zindî çêkin. Em ê dîsa li ser Instagramê li ser çanda Kurdî rûpela çanda Kurdan berdewam bikin. Hûn dikarin li wir jî me bişopînin. Bi xêr û xweşî de xatirê we. Bimînî xêr û xweşî de şev baş. Xatirê we.